Bînerên me îro di danê sibeha de li cem çarxereya Zorê ku destpêketê dikeve bajarê Qamişlo de rûspiyekî eşîrê Ereba gule li alên kesk û sor û zer alên Kurdan barandibû li navê Qamişlo ku bi rengê kesk û sor û zer hatiye xemilandin gule lê barandin. Êrîşî remzên Kurdan dikin. Ev ala ku bi hezaran şehîd di bin de hatine şehîdxistin. Dayik di bin de dilê wan hatiye şikandin û kezebên xwe di bin vê alê de diyarî Kurdistanê kirine. Îro gelek kes êrîşî vê ala Kurdan dikin. Ji bo wê jî niha di vê derengiya şevê de bi sedan ciwan derketine xwepêşandanê. Nerazîbûn nîşan didin li beramberî vê êrîşa ku li ser ala gelê Kurd hatiye kirin. Daxwaz dikin ku yekser hikûmeta demkî ya Şamê û Asayîşa Rojavayê Kurdistanê hesab ji vî kesê sûcdar bixwaze ev ê ku êrîşî alên gelê Kurd dike, êrîşî nasnameya gelê Kurd dike. Niha li cem çarxereya Zorê cihê ku êrîş lê hatiye kirin, ala kesk û sor û zer hatiye hildan. Lê bangewaziyên lezgîn têne kirin ku hesab ji vî sûcdarî di zûtirîn dem de were xwestin û lêborîn ji gelê Kurd were xwestin.